Mela Mustafa rehmetî wextê hat biçît bû rexê Rûsyê wan ciyan. Pêşmergê xwe hat lêre li pişt bû berdey lêre îsrahetê kiri gundê me. Ew gundê heta hinûke çend ca têne nikû berdey bû me berdekî pîroz diyar e wekî berdekî keyf me pêtî. Berde hevekî berdê dî belê ew berde be xatira Mela Mustafayê ku pişta xwe bibena bû me berdekî mübarek diyar e berdekî pîroz diyar e berdekî ezîz diyar e ezîz. Bakurê Kurdistan, bajarê Colemêrgê, navberoja Gerdiyan, gundê Nihawe. Tu min û cava bangî vedetin. Nabî. Çon e tifaqa gundê we çon e? Şikur bo Xwedê. Tifaqê gel ya? Elhemdulillah wela baş. Cahil xeberê we dikin? Xwedê yekê pîremêr de bikujin xir cahil dê bigî yekî. Ew gotinên mazim bû. Aa, belê belê. Cahil li me çêtin vê gavê. Cahilê niha zanan e. Têgeşt e, xwendvane ye, xwendê yê xwendê me nexwendiye. Belê. Me nexwendiye, me mekteb nedîtiye. Tu qe neçû mektebê? Hiç me he nedîtiye. Tu Tirkî nizanî? Tirkî xwedê em çûne Enqere, Ecemî Bêlûkê têr li me da me pîçek fêr bû. Belê danê. Erê wele. Malê niha vet hemû niha de malokê gundê de. Taze şikur bo Xwedê her 100 mal heye. Ev dare tu dibînî ev e. Belê. Ha ev dare hê dibînî Elî Elî. Babê Zibeyr ha ve dare bi xwe bêşûn dizani bêşûn. Tu wî gelî de yê bi mile înayê re. Yê berî bi dasê. Maşallah. Erê û çi dironiya ha. Elî nav rehmet. Navê te? Navê min Refîq Mihemed Mela Seîd. Em eslê xwe yê tu gundeyê ne. Kurê rehmetî Mamê Mihemed. Belê Hecî Belê Hecî Mihemed. Gerdê. Belê. Belê navdeng bû. Xwedê rehma xwe lê bike. Xwedê ji we razî be. Ew jî demek nêz de çûye Belê ew 12 Remezanê emrê Xwedê kir. Wê Remezanê çûye emrê Xwedê kir. Tabii ew îşa ê gundeyê ne. Em esil heyê tu gundeyê ne. Belê. Bapîrê me lêre çûy ew gunde bêşûne. Gund bapîrê me kerî. Belê. Şola pezit kir merdarî û tiştî û lêrê Mela Muhemmedê hey emrê Xwedê kir ji mêje zû da. Mela Muhammed Mela Seîd bavê min. Hecî Muhammed. Mela Muhammed lêrê tekiya hebû wextê xwe. Belê. Tekiya. Medresa dîniya hebû û pesdariya kire insanekî zor değerlî bû tekiya hebû. Şeyh Ahmedê Barzanî wextê xwe hatiye êre gundê me may muddekî lêrê xîn dil tekiya bêşûn tene bêşûn bêşûn Rehmet bî Şeyh Ahmed Barzanî lêrê tekiya bapîrê me Mela Muhammed muddekî lêrê xande Piştî giya tu çûye mala Seyid Tahayê li wêrê ewa şêxatiyê wergirti. Ca tabi em lêre çûye wêrê bapîrê me piştî giya em lêrê carekî dî hatine êre. Nûkeş Yani hûn bêje ew gundane bey her nayê da bûne. Yani başûr bakur Belê belê em nayê da bûye. Belê ew bêşûne pişt girey keklê hey. Belê. Kekle şa gerdî û şêrwanî têkend tê dane. El pişt ew ez keklê hatiye dünyayê. Ez xwe. Belê şorişa 74ê bu 75ê wekî şoriş xirab bûy em lêrê wî çiyana ra ava bûy em ê çûye İranê. Ew lêre da çûye. Lêre da em ê çû çiya çiya wê ca xolî serê pê dewara û eybnebî kera û tiştî weto em ê çû heta dayika min got wekî em çûye İranê min tu li piştê kirî tu pêya neçû tu li qûn wer rûniştî tu pêya neçû. Min piştê tu biriye İranê em. Wê salê. Ez wê salê me 75ê. 75ê. Cayê em çûye İranê êdî em li İranê mayne vel İranê heta çûne Şahrûd û Gurgan û Hemedan û İsfahan û cî em malê me belav kirine wêrê. Çend sal em li wêrê ma ew piştî em carek dî hatine Iraqê. Welhasil Kurd e êdî her der bi der bû heta nûke. Çiyo heme bin ew me derbas bûye. Belê êreş wextê xwe min qerit pêşmerga bêkifriye. Bêkifrî ye belê belê. Çend cara Mela Mustafa rehmeta Xwedî li wêrê ra dêra hatiye bêşûn bêşûn ra çiya wêrê carekê heynekê hatiye kek ley bine malê me bi xwe hatiye wêrê mêwanê me bû heta bavê min bi xwe gêra rehmet bî gotî min xizmeta Mela Mustafayê kir. Sala Mela Mistefa Barzaniyê nemir derket rê biçît bo Rûsyayê, Başûrê, Bakurê û Rojhelatê Kurdistanê ser rêya wê gelek gund hebûn. Çi gundê derbaz bûyê bîranînek hêlaye. Ew gundên ser rêya we yek jî gundê Nihawe bûye. Gorek gotinên xelkê gundê Nihawe dema 500 pêşmerge derbas bûyê Bakurê bêhna xwe ya ewil wê derê ve dayîne. Ew roj heya îro Bo xelkê gundê Nihawe bûye mîlad. Mele Mistefayê rehmetî ê hatiye êre vi gundê Nihawe. Pişta xwe bin wê benê, besê bêra wê benê. Bavê me wer bi me xwe min xwe nedîtî ha. Belê. Yê hate yê rûniştê. Eynî got û rûniştê halê xwe biberde da. Mele Mistefa ho rûniştê. Bavê me hat gotu. Ew berde ji vek gundê te dibîne beşerê bexwaza Mele Mistefa dest ne. Ew cihê Mela Mistefa gel pêşmergê xwe rûniştiyê bêhna xwe dayê heya îro wekî xwe maye. Gundiyan ew darê Mela Mistefa bin sîberawê de rûniştiyê Nebirîne ew berê pala xwe dayê 78 sal e cih nerakirîne. Ew dere bo wan wekû cihek mimbarek maye. Werê delayla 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 Keko bira çend û çend cara min digot bela xwe li dewletê veke welatê me çiyaye û li ser da rê le rê le ware li ber da rê lê şirînê xwe lê gaye li aliyekî dijminat gel me şer e li aliyekî îngilîzat gel me de'waye. Belê terefê tirka rê kayranê welatê rûsî li me berdaye va xahîna li gel me şer e wekîlên hikûmetê li gel me de'waye. Belê heft dewleta pêk ve soz û peyman daye, çar û meferê ve biryana hewar û bangê ve ketîne dest Xuda waye bira. Mam navê te bi xêr? Nav min Mela Abdullah. Mela, ka ew ew dere bi we ez bêjim gele muhim e. Belê. Xatirayê gelek e. Ka bêje çi ye? Ya ya bi berey. Belê. Ya bi berey wala li be xatira bereketa Xwedê ew bes be sebebiya Mela Mistefa Barzanî. Wextê hat teyre hevekî Xwedê Teala yek bo yekî pinê lê bi hediye hingî du mal nizam sê bûn an çar bûn em henebûn zor li mêje. Hat lêre heme gund hate bevrê paçî gotiye me hate sera we bi dengê çîne Îranê dê çîne Rûsyê. Belê. Ca nizanim bi bîrim nayê ka şevê lêre mawe an yan ço nîvrojê lêre bû melûmê ca nizanim ka şevekî mawe an an rojekê. Îstiraheta xwe kir xatira xwe li gund xwast êdî çû me çi haga lê nema ka ço kêrê. Got dîdê çime evliya evliya wê ra tê peribû layê hidûdê Îranê çû Îranê li Îranê çû Rûsyê. Yanî wextê Başûrê Kurdistanê. Hate bişte rastê bişte bû Rûsyayê. Ewil hatiye lêre bin wê darê de. Belê ewil lê hatiye bin wê darê bêna xwe da rojekê lêre bû bêrim ne ka şevêş lêre may to yan çoye. Wextê lêre hatibû êre îstiraheta xwe kirdibû pêşmerge ji geda bûn. Vîca tayekê benê pêre vebû. Ez bim weh eynê rojê bûya weh eynê tu tam wi wextê de tê hatiye êre. Vîca pêşmergek çûbûye se êre da roj lê nedet. Da roj Mela Mistefa Barzanî nemir nedet. Vîca hingî wextê hişyar bibûye ve ku pêşmerge li se êre zor eciz bûbû. Gotî tu dê ku çiye sewêrê bo sêbera min tu sêberê min yanî roj sêberê li min neke. Îca berdeş wextê ku dê carekî çand kir xwe sahibê wê ji gotê ez qîş qebûl nakem ew berdeyê rakem çimkî gotê ev e bîreweriya Mela Mistefa Barzanî nemir ku pişta xwe pê re wenay. Were deloy lo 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 Mistefa Barzanî dibê dilê me heydane şêrê zemanî begê Kurda dibêje dilê me heydane. Çin zabit û qumandarê dijmina li Bexdayê rabûne qanûneka nav danane li gul serê me bijî zistan û remezane dê çîna miletê Kurdanê li qisabxane. Ji ber wî çendî cih ew dere hûn bi xwe cihek mihim zanin. Cihekî mimbarek dizanin, cihekî temîz dizanin, cihekî li ber xatira bereketa Mela Mistefa. Mela Mistefa inşallah Xuda dê lê razî bît gel zirriyetê wir. Çunkî bo çi li wextekî çi li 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 ewêra hanê bû çi dibîne li li Dîlman bû. Wextê li Dîlman Mana feqîrî bi alemê bi xwe tu çok kirêbar tişt tîna tu bir de riwan didê turot. Feqîrek hat nizay rûsteyê bû yanî girkî bû. Barekî tûnê îne hate ser teriyê gotî pêşmerge gotê tu çi kev çi ev te barê te çi gotê tûne tu çi lê kê bi xwe bim bi xizanê xwe firoşim bime riwan didê. Ew jî gotê li hunawî biçe. Gotî me tiştê we nezaniye tu pêşmergê Mela Mistefayî tu ca Mela Mistefayî zilim li kes qebûl nekirde ku tu zilmê li feqîra bike. Gotî nabê hîç biçe heta 5 dînara nede. Heke min 5 dînar hebana ihtacê hindê nebû ku ez bên barê tûnê bibe me wan dide hin zehmetê bibînim. Wî jî gotî qet nabê biçe. Gotî çile min î ki gotî şeqekî li min da. 5 dînarî çi bi xurtî li min standin. Ew ço ser rêka xwe, ew î ço ser rêka xwe, tûna xwe firot hate ve. Got walayî te dilê xwe da wir ciwan mirî got ez bi feqîre bim. Ka be emrê Mela Mistefa ya an ser bi xwe we kirde gotî se Mela Mistefa tiştê ho qebûl nake ku zilmê li tu feqîrî bê te kirine gotî ew ecayib we diyar ser bi xwe we kirine. Çonik Mela Mistefa rehmetî gotî feqîr tu bihatî gotî hal û meselê min û pêşmergekî te Tu ho bûn. Ew jî gotê qet we niya tazeyê dizanim. Gotê min nezaniye taze nebî li te nebî. Gotê min jî got ez benî wellahî min zanî tu zilmê yek li feqîrekî bike tu tu lê qebûl nakey kayê tu çi dibî. Gotî gotiye min î Mele Mistefayê rehmetî gotî were şeqekî li min de. Vatî wê şeqa pêşmergê min li te da. Min negot bi wê zilmê bike belê min ê li wê rê dana. Ew bêbextiya kirdi ez me ez qebûl nakim kes feqîr e de te eziyetê ha bo çi wey kiriye. Got ve dehe dînarî ji bo te here bi xêr biçe ser çawa. Ca Mela Mistefa xudanê xwe wê rehmê bû. Vê edaletê bû, vê mirovatê û însanetî bû, lewê Xuda ji harikarê we bû. Bila înşallah Xuda ji harikarê zirriyetê we bî. Xuda ji emrê Mesûdê dirêj ke, tige zirriyetê we, tige miletê Barzan, tige we kesê ku tige Mesûdê rast bî, tige mala Barzanê rast bî. Înşallah dê cihê xweş jî da bi Mela Mistefa. Bo tiji bû xemgîn bû. Belê. Bo çi tiji bû xemgîn bû giriya te hat. Xwedê ma çi bikin? Yek Mele Mustafa, yek Mele Mustafa nîne û nacibin. Tu bi rehm û tu bi edalet. Erê deloy lo deloy lo deloy lo deloy lo deloy lo deloy lo Were dewayê bigê min û secarê bi min dewayê Eskerê dijminan Bexdayê derket wekî kanîka avê serê tê û li binî nayê. Mele Mistefa Barzanî bi sê denga wan dike mixabin miletê me kesê tedrîb nekiriye û kesê tedrîb nedayê. Bavê min gotî min xizmeta Mela Mistefa kir hat sîlah înan bêjît me gotî çandî sîlah dene pêşmerga 40 50 sîlahekî nabûn hemiş birno bûn sêtîr bûn sêde bûn gotî ew jî hemit kevin bûn hindeka şika bûn bi çermê ewa qebat kiribûn ewe. Ji gotê baş em hû bir no sitîra bidayne milet dê eciz bin dê bijî ca dê çawan çêbî gotê em wa silahana dê çawan bo milet dabeş keyn ku lêk eciz nebin. Yek mesela bir yeke nû bidene ve ew dene belkî ferq û cudayî çêbî. Bijî Mela Mustafa rehmet bî got odekê bo min peyda ken Got em ê sîlaha hemiyan rêz keyne diware, çirayê şev bû dê dê qepat keyn. Îca dibêjin ê mesela Hecî Selîm here bi xwe sîlahekê bîne tu şansê xwe. Da kes eciz nebê. Hinde edaletlî bû ha. Yani edaleta wê hinde mezin bû. Mesela Hecî Melazat were here Osman filan her êkê bi xwe her kesekê biçî sîlahekê bi xwe bînî îca bavê min digot gotê êkî Heyata xwe gotî teqe nekiribû, gotî sîlahekê hemiya lawtir bewê ket. Gotî me ji gotî ez benî cemaetê gotî ez benî ew heyata xwe teqe nekiriye nizanî. Gotî wela şansê wî ye neşîn lê bistîne. Xuda dayî. Xuda dayî. Tarîtiyê dayî. Belê ca me qeretan lêre li bêkifrê bûn têre ra hudûdê Îranê bûn lêre ta ne bêşûn bêşûn ta ne kekley wan mentiqa nebûn. Yani babên me digêrine wana ku em hingî nebûn em kiçiye bûn. Belê. Ne çawan derbas bû jiyan? Xwedê jiyan niha zor rehet e elhemdulillah şer û mer nemane rehetî ye. Hudûd piçek dest nexweş in mesela Iraq e ew jî Tirk e. Beyna me de rûbarekê heye. Demê lêre bi sor rê ne biçîne qapiyê qapiyê biçîne wêrê piçek ev zehmetiye bû me heye. Berê pêş de hûn hema Belê belê derbas bûn. Pêş de îdare he hebû. Ko em bişne bêşin çoyekî we xwe. Belê belê em çûn me nan em çûn nîvroja xwe me dixwar êvarê em tatîne we. Belê belê. Lêre da mesela Meqerê pêşmerga li Sîveçinarê bû lêre me ne me nexweşê bi xwe birde meqerê pêşmergê me yê li Sîveçinar. Doktor nan da. Erê wala. Lêre ra min çû wî dixtor. Na pêşmergan dixtor jî hebûne. Ya dixtor. Bo eskerê Îranê ta pazdar bûn wan dixtorê xwe diya dabû wextê şerê Îranê û Iraqê li 80 heta 88. Hingî em çi ne gundekî dibîne heyatê li bin çiyayê henê. Li wêrê me nexweşê xwe dibirine nî dixtorê li wêrê tedawî dikirin. Bêjam hingî dewlet serê wan wî. Erê wala. Ke bene hindê ne baba urke em gelek da mirîn bê Seyda doktor. hebî te yek izna Xwedê. İnşallah. Enî ew roj dihê te ve inşallah. Gotê doktor selam. Ewe ewe hemî dibî te yek hukum inşallah. Hemî jî dibî te hukmê Barzan. Çünkü edaleta Heyke, edalet heyke. wê gavê wê gavê weke em bînîn edalet heta rojekî ez xwe şahidim. Baş danişmanê baş baqan hingî baş baqan bû Erdogan. Ez xwe şahidim li Şemzîna yek li meclisa da gotî lîderek Kurda hebît Mesûd Barzanî ye û kêr wê hindê tê ku lîderiya hemû Kurda jî bike. Gotî kuro destê xwe payne destê Barzanî û berneden. Gelek meselen lêre li ser bernameyê hindê hedibên Barzana kiçike. Yanî hind tereftarê mala Barzan bûn, tereftarê mala Barzaniyê nemir bûn. Belê kaniya gundê ya qedîm jî êre tabî belê her gundekê kaniya kebiye kanî navdeng bûye qedîm bûye ya kaniya wê gundê jî ew dere binê çiya derkevît. Xwedî ev kaniye tu gundî ser teqrîben Bêje bo wê gavê nizîka sed mala pêşda heme çar pênc malek bûn. Yani hesab ke geleke kevne dibêne kaniya şê ferx e. Berî 300 400 sal pêşî nûke. Wîca eve gundî li serê re mesem xwe tat neyêre avê çi av nebûn wekî hinûke nebû ku mesem bibê bîra lê de û tiştekî dezgayeke bî. Heme gund yê lîwya wê avê bû. Wextê ku me mesele ji pê kirdî Mela Mistefayê Barzanî nemir li wêrê îsrahet kiribû beyna wêrê êre teqrîben pênce şêst metreke îsraheta xwe lêre kiribû wîca cara mast û do û tiştê wet û lêre tawêtnan. Cemaetîş hat lê xirbûye we hatin av û do û tişt lêre bo birdin. Xwedê heta hindek bên ku hatibûye sekaniyêş Bes tekîda wê tam nizanim. Lêre aw bû bir dewîrê îsrahet girt ewê dî hebûn pîremêrdê me mesen hêt wekî halo wan mane têkela wan tige bû çi av nebû têkelê wan gelek tê de hebû. Kanîj bibê wellahî teqrîben nizîka 500 yanî 300 400 sal gureyê pîremêrdê me heye. Destkarîş di wi duwareyê de nekiriye hindî me ku dîtibî heya hobîya. Zor ev eziyet bû bo çûne jor belê aweke zor zor e sar de havînê wextê tu dixwe tu dibê ava salace ye nek ku bibê aweke germ e pêwîstî salace û tiştê we to nebû. Ewe teqrîben zor zor e kewne hemi gund li lîwiya wê awê bû gundîş heca ku bibê wekî hinoke taze gundê me nizika sed malan û hetu şeş mal tiştekî we to berayê kêm bûn pênce yanî şeş heft malek bûn hemi gund tate wê awê lêre bixwe av bird lêre bi setê xist bo sere. Gundîş heme hind bû lêre nî mizgefta kevn û lêre ew serê tirê cê kaniyê û cê ku em lê hate sere. Çi av dîne bû. Lêre ev teneka da bi xwe hên miletî feqîr bû. Ew gundê me yê serê êre yanî pir teneka tenekeş nebû. Îca milet feqîr bû. Lêre milet heme bi xwe çû em bênê kifrok kifrok. Da kifroka milaken feqîr bûn. Da bene vi gundey. Avê di nav kifrokan sibyanê de xûn û me hemiyê dîtin.